Belê temaşevanên hêja niha jî ji Almanya berpirsê Rêxistina Ewropa ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê Ebdilselam Osman li gel min e. Mamoste dema te baş be. Ser ser çava. Mamoste xwenîşandana we çawa birêve çû, çend kes tê de beşdar bûn û daxwaza çi kir? Belê, pêşedan me îro li darxist hember sefareta Amerîkî û me doh jî namakî teslîmî sefareta Amerîkî kiribû. Îro xelkê ku hazir bûbûn nêzîka 50 kesî amade bûbû. Me xwest ku ev alîkariya ku Amerîkî didin PYD, YPG bê qutkirin û ew sîlahê hanê ji ber ku wî sîlahî miletê Kurd tê terorkirin û tê kuştin û tê binçavkirin û tê windakirin û ji dervî sînor jî dixin miletê Kurd di riya wî alîkariya Amerîkî de û me dixwest ku ev alîkariya hanê bi pêşmergên Kurdistana Sûriyê ve bê dan û ji ber ku pêşmergê Kurdistana Sûriyê ew in ê ku karin herêma Kurdî biparêzin û mafê miletê Kurd bi cî bînin û karin Kurdistana Sûrî azad bikin ji rejîmê jî û karin şerê terora DAIŞ, ISIS jî bikin. Ji ber ku ev pêşmergê Kurdistana Sûrî xwe isbat kirin ku di Kurdistana Iraqê de şerekî pir serkeftî dijî DAIŞê dikin, heger ku bi rastî Amerîkî bixwaze şerê DAIŞê bike divabe ev vê alîkariyê, vê quwetê, vê va çekê han bide pêşmergê Kurdistana Sûrî, ne de terorê YPG û PYD van kesê ku miletê Kurdistana Sûrî giş koçbar kirin. Baş e mamoste, yanî ev xwenîşandana we li pêşiya Balyozxaneya Amerîkayê bû. Her wiha te di axaftinê xwe jî got we nameyek nivîskî jî radestî wan kir. Baş e, bersiva aliyên Amerîkî çi bûn? Lêborîn a belê belê bersiva Amerîkiya gotin em ê nêzîk bi we re rûnên û em ê em û Wîzara Xariciya Amerîkî a ku li Berlînê em ê li hevdu rûnên û em ê wê çaxê bêtir wê ew jî bersivê xwe wê zelal bikin û em ê jî daxwaziyê xwe bi rengekî berfirehtir em ê ji wan re bidin xuyakirin. Baş e mamoste di vê xwenîşandana we de yanî tu aliyên Ewropî çi partî bin çi kesayetî bin bi taybetî yên Almanî beşdar bûn? Na, tu kesên Alman û partiyên Alman beşdar nebûn ji ber ku bi rastî me dawa wana nekiribû. Lê bes ew nameya han wexta ku gihişt destê Amerîkiya Ew wê tesîrek, rolek mezin ez bawerim wê bilîze. Yanî me xwest ku Kurd ew bi nemaze Kurd hazir bibin ji bona ku em karibin rolek baş em bilîzin û daxtê li Amerîkana bikin. Belê, bi hêviya serkeftinê ji we re gelekî spas Ebdilselam Osman. Berpirsê Rêxistina Ewropa ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ji Almanya biriya Skypê bi awayekî zindî tu li gel me bû.